Bêjim kultur, çand, mecmûek adat û teqalîd însan ji bîetî xwe, ji muhîtî xwe, ji derdorî xwe werdigirê. Duwem, tebîetî ew kulture, ew çande. Belê. Tebî sualê min duwem, aya normal e, tebîî ye bersiv bidim bêjim kultur û çand tebîetî xwe jî got tê guhertin li gorî zeman û mekan? Temam. Dîn eksî ew e. Dîn emrî xwe ye, wehy e, thabit e, nayê guhertin ne li gorî zeman ne li gorî mekan. 1400 sal pêş êsta çon. Her nusûsî dîn ew nusûs in, her Quranî pîroz, her sunnetî pêxember eleyhî selatû weselam her ew nusûs in, mumkîn nîne bê guhertin. Ewa bû du, kultûr te nas kir, te fi dînî jî nas kir. Tewam e? Baş. Maye siyem. Siyem fiqh e. Fiqh fêhmê ulema û îmam û mela bo ew nesê dînî ye. Ha ew fêhmê ulema e, fêhmekî beşerî ye, ew jî gelek cara mîna kultûr e, tê guhertin li gorî zeman û mekan. Demek têkilî li ku dê çêdibê? Têkilî ne di nabeyna kultûr û dîn de çêdibê. Têkilî di nabeyna kultûr û fiqhî de çêdibê. Bi îtîbar dîn thabit e. Dîn hatiwe gelek adatî zemanî qedîm ê ereba heye dînî qebûl kiriye û derbasî kiriye. Pirsgirêkî me li ku dirê ye? Wextê ku têkilî dikeve nabeyna em dibêjin bi sadeyî em dibê wela têkilî nabeyna kultûr û dîn de ye gelek kes tênagihin ferq û cudahî di nabeyna dîn û fiqih de ye. Heqîqet ew e kultûr têkilî fiqih dibê, fiqih bi navê dîn, bi navê îslam, bi navê şerîet tê naskirin, bo xelk tê belakirin ku wela ew têkilî bû ew ewa zehmetîkî dirist dike. Pirsgirêkî me ku gelek cara hin tiştî kultûrî hene, seqafî hene, te got li komelgehî me yê Kurdistan, ne li Kurdistan tenê, li seraserî dunyayê, seraserî komelgehên musulman, di nav kultûrî ereba de, tirka de, farisa de, kurda jî hem wek weqa miletan e, hin tiştî adet û teqalîd û kultûr hene, hatine belakirin di nav civak de, bi şikl û şemayîlî fiqhî yanî î dînî, perdekî dînî pê de hatiye kirin, meqsed û xayet jî ew e bo xatirê bê belakirin, meqsed û xayet jî ew e bo xatirê berdewamiyê ew kultûr û adet, meqsed pê hatiye qebûlkirin bo qebûlkirinî ew kultûr û adet û gelek cara jî heye ew kultûre ew adede îhtîmal e can bê, baş bê, pêwîst e ku ayîn pişt bibêjêre, Xizmet bike. Xizmet bikê, lê bedaxewa care jî heye ew kultûr, ew adet, bav û kal, kesên berî me bo zemanî xwe, bo bercewendî îhtîmale hîn civakî xwe, yanî îhtîmale kultûr û adetek hebî, piyawan bo xwe hilbijartibê, ew meslehetî wan tê de heye, ne bo ne bo beşekî dî ji komelgeh wekî afret yan jî wekî minal. Hin fuqeha jî wê ên li gorî fehmê xwe yê beşerî qisekî dikin, piştgirtî ew kultûra û adet dikin. Nimûne, te got ka nimûnekî bêje. Nimûne, kultûr û seqafetekî ereb hebû, derbasî gelek komelgehên civakî musulman jî derbas bû, min dimnî wî komelgehê Kurdistan. Qîmet û qedrekî taybet bo piyaw hebû. Piyaw lê dihate meyzekirin bêhtir ji afret. Eger min bûlo bi sadeyî bêjim. Baş, baş. Quranî pîroz, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, dînê îslam hat, kerametî afret û piyaw wekî hev lê meyze kir. Di îbadat de, di thewab de, di guneh de her afret û piyaw yek in, ferqî û cawazî di nabeyna wa de nîn, illa Allahûmme meselê yanî tebîetî însan fîzyolojî, xwayê gewre însan bi şiklekî xuliqandî, afret şiklekî xwe ewa me babetekî cuda ye. Bes wekî keramet, wekî qîmet, wekî qedr, wekî emrî îslam, wekî xêr û guneh ferq û cawazî di nabeyna afret û piyaw de nîne. Tiştekî tenê dînê îslam hatiye mêr piyaw xistiye bin xizmetî afret de. Katî ayetî Qur'ana pîroz dibêjê, Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa, Piyaw xizmetkar û berpirsî afret e. Hin fuqeha ê me hatin ew ayete bi şêweyekî şirove kirin, şerhî kirin, kirine xizmetî ew kultûrey qedîm ku afret derecî duwem dane diyarkirin. Bedaxewa. Qewam yanî wan tefsîr kir ke qewam. Ka qewame qîmet û mekanetî wêne bêhtir e ji mekanetî afret. Bo bibê piştîvan ji ew kultûr û ew adetî ku me dikarin bêjin kultûr û adetekî zikûrî jê re tê gotin, piyawane yanî. Bo xatirê qîmetî afret bidê diyarkirin. Ewa wekî nimûneke. Zor nimûneyî dî heye di dînê îslam de piştgirtî jêr nîne. Nimûne gelek adetî zewacî heye. Di adet û kultûr in. Bo xatirê dînê îslam wek Quran wek sunet piştevan jê re nîne yan jî îhtîmal e car heye dînê Quran wekî Quran û sunet bêteref e, bêlaye ye, ne ne baş ne xirab behsî dike. Nimûne. Nimûne zor tiştî heye îslam meselen mewdûî zewac. Bo xatirê mehrekirin. Wilo toqûsî lê hatiye kirin, eger tu neçê wekî nimûne bi îtîbar Seydayê Casim li vê derê ye û Seydayê min e û min navê wî bikar tênim. Eger min neçim cem Seydayê Casim, min li ber destê Seydayê Casim min û ew afirete nedanîşin we îsbatî welaî xwe ji Îslam re nekin we me îlanî Îslam û tobeyî xwe bo Îslam nekin, mehrî me li gorî komelgeh betal e. Tev li gorî. Ev me kultûr e. Wa kultûr e. Ji ber ku li gorî dînê Îslam e, dê du şahid lazim in. Piya û afret yan jî wekîlî afret li gorî xîlafî mezahibe, bêje min qebûlî kir zewac bikim li gel te li gorî dînî îslam, ew jî bêje min qebûl kir mehrî te yek telefon yan jî yek 20 misqal mithqal 19 misqal wekî kultûrî Kurdistan du şahid guhdar bikin tewaw e. Lê di kultûr de nabê. Çima nabê? Ji ber ku car heye Berjewendiyê hin kesa tê de heye. Katî wextê ku min bo xelk bêjim pêwîst nake herê wekî nimûne daxwaza lê min Seydayê Casim wek nimûne tênim yanî gewreyî min e. Eger min bêjim bê herê cem Seydayê Casim ji ber ku Seydayê Casim yan jî murşid xudan berjewendî ye. Sed dînareke tê de heye, sed dolareke tê de heye. Hinek kultûrî wa bûwe yan jî mesen wek nimûne hin kultûrî di meselê cenaze de heye, hin kultûrî di nav civake de heye. Ba lêre hek toz bû çiko peywendî bi hemû çuzanim hemû manەوە heye. Yanî بە پێی ئاینی پیرۆزی ئیسلام مەلا لەو پرۆسەیە هیچ نییە. ت دۆری نینە، ت قیمەتی خۆشی نینە، ت ئیشی خۆشی مەلا کلتوور وەنیە؟ هەمیشە گرێ و گۆڵەکە لێرایە. ئەگەر نا نە حەدمان هەیە باسی قورئانی پیرۆز کەین نە حەدیشمان هەیە باسی حەدیسەکانی پێغەمبەر کەین. یەک نوقتەیش ئیضافە بکەم نەگو حەدی مە نینە مە ئیمان دارن ژی گو هەر قورئان و هەر سوننەت هەر تشتی چاک و باش بۆ مرۆڤ ئانیە مەیدان. یەک. ئێستا د کولتورێ مەدا ئەوە هیچ نایە قەبوول کردن یانی. وەی لە دینە هەر ئەوەیە. د کولتور دا ئەو کولتوری گو شکل و مەراسیم. باشە هەر ئەوەیە کە دکتۆر. بێگومان سەدا سەد ئەوە قسەی گونها مامۆستا کوڕ و کچەکە وەلی ئەمری کچەکە و. وەلی ئەمری جهی خلافە. یعنی هەندێک جار ئەویش ژنە. وەلی ئەمری دهن مەزاهبە دە جهی خلافە لێ پرانیە عولەما جمهوری عولەما ئەو وەلی ئیجبار دکن دەروریە گو هەبێ لێ ئیعتیبار بکە گو وەلی ئەمر هە لازمە لگەل ئەو پیاوێ گو ئەم بێژن زاڤە ددو شاهدە دو قسەی خێر بێژن ئەو ئیجاب و قەبول گو مە ژێر دوو شایەتەکەی هەر لایەک بێ کێشە نیە لە هەر لایەکەوە. کێشەی نینە مەهری لگۆری شەریعەتی ئیسلام دروست دبێ. ئایا ئەڤنا تێ قەبوول کرن؟ نا نایێ قەبوول کرن ئیرۆ د کۆمەلگەه دە. کولتوور وای کردووە. کولتوور وای کریە هن شکل و شەمایل و مەراسیمی هەیە. باشە دکتۆر یەمە لاو یەمە لاو تە تە ئاوا مەکە هەستەکەم هەستەکەم بەزەییم پیاتایەتەوە ئیهمالم کردی. باشە ئەڤا نموونەکە کاک. کێ حەدیە تۆ ئیهمال کە ئێ. ئەڤا نموونەیە کاک. باشە باشە تخوا با یەک شتی تریشم بیر نەچێتەوە دکتۆر. هەڵبەتە هەتا ئێستاش ڕەنگە ئەم شتە خۆشبەختانە کەم بووبێتەوە بەڵام ئێمە لێرە ئەمانەوێ بە دیوێکە ئایینی پیرۆزی ئیسلام دیوە جوانە پاکە خاوێنەکەی پیشان بەینەوە ئەگەر لە شوێنێکیشا خوا نەخواستە دەستکارییەک کراوە یان کلتور بە جۆرێک لە جۆرەکان ڕەشیەکی یا پەڵەیەکی خستۆتە سەر ئێمە ئەو پەڵەیە پاکەینەوە و خزمەکاری بین مەوزوعی بۆیە ناڵێم سوننەت کردن چونکە ڕەنگە سوننەت نەبێ ئەمێ بۆم پشتڕاست کەیتەوە مەوزوعی خەتەنەکردنی ئافرەتان کە هەتا ئێساش ڕەنگە لە هەندێک گوندەکانە وجودی مابێ و و بە دین پەردەیەکیان نابێ بەم قەزێیە بەم بابەسە شتی وا هەیە؟ ئەوە بابەتەکە بابەتی زەواجی کەچی بچووکە ینی تەمەن بچووک ئەوە چەند بابەتی هەنە ینی بەداخەوە بووە کولتورە یانژی کولتور بوو زەمانەکی ئەو کولتورە وەختەکی دا ینی تێ حەدیسی پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بۆ ئیجبارکردنی یان بدێ دیارکردن ئەوە تشتێکی باشە واجبە ئێ پیاو حەدیسی پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام پێ هەنە دە پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام دایە دیارکردن کو ئەڤناژی فطرەتی مرۆڤی ئیماندارە بەس یا ئافرەت تشتێکی نییە خولە عولەمائی مە هاتنە کەتنە خلافەکی دە قسمەک ئیعتیبار دکێ مەکرەمەیە قیمەتەکە بۆ ئافرەت و قسمەک ژ عولەماء دبێژێ ئەوە زەرەرەکی بۆ ئافرەت تێ کرن یای نابێ ئەم دەستکاری لوێ مەسەلە بکن ژبەر گۆ قاعیدەی فقهی هەیە لا ضرر ولا ضرار لێ بەداخەوە جار هەیە ژبەر گۆ کولتورە وە کولتور بەردەوامە وە خەلکی هەیە پشتەڤانی ژێر دکێ گەلەک جارە هەیە مامۆستەی ئاینیە ناتوانێ یەک قسە بێژێ بەنابەری ئەو نوقتە بێ سەکناندن یانژی ئەگەر من حەد من نییە ئەگەر بووی. Carna qisedanê min bi rengekî neciwan bê kirin, meqamî Pêxember aleyhî selatû weselam meqamekî alî ye yanî. Lakin car heye Pêxember aleyhî selatû weselam ji ber xatirê kultûrê ku li meydan e yan jî ji ber xatirê red fi'lî li meydan heye Pêxember aleyhî selatû weselam daxwazî xwe pêk neaniye. Wekî nimûne Pêxember aleyhî selatû weselam bo Aîşe dibêje, dibê ya Aîşe lewla enne qewmekî hedîthû ahdin bil îslam lehedemtul Ka'bete we a'edtuha ala qewaidi Îbrahîm, Ka'beyî Muşerref ew e ku emro li Mekkayî Mukerreme li Siûdiyê ye, ewa ne li gorî ew Ka'beyî ku Hezretî Îbrahîm ava kiriye, ne li gorî ew sînorê ew Hicrî Îsmaîl xaricî Ka'beyê yanî. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam bo Aîşe dibêje, dibê ya Aîşe, Metirsî min ku qewmê te taze nû îslam bûne, tê negihin teserrufî min qebûlî nekin, redfi'lekî bi wa re dirist bibê, eger ne wa be wela minî ew Ka'be la dabe daba erdê, We careke dî taze minî dirust kir bel gorî ew qewaidî ku Hezretî Îbrahîm ava kiriye. Nimûneyî ew ê min behsê zewacî afretî keçî biçûk kiriye. Kultûrek bû di zemanî ereb de. Hat û ulemaî me ji bo piştevanî ew teserrufe bikin yan jî Pêxember aleyhî selatû weselam eger li gorî hîn xîlafî fuqehaa zewacî wî li gel dayikî me Aîşe tev li got Babetekî yanî xîlafî ye, cedelî ye, hîn qismek ji ulemaa dayikî Aîşe îtîbar dikirin ew kate 18 sal bû jî. Bixed nezer wek ku dibêjin bêyî ku li ew meselî emr meyze bikim, fuqehaê me hatin ji bo xatirê piştevan bin jê re yan jî îhtîmal e ji bo xatirê berdewam bin jê re aqwalî fiqhî jê re derxistine û heta emro jî me dibînin afretî musulman, keçî musulman eziyet li wa tê kirin, şîkayet li wa tê kirin bo bin ew zehmetiya de. We fuqehaî me dibin piştevan jê re. هەتا ئێستاش من پێش دە مانگ پێش ئێستا هەر ئەلەو شوێنە لە ستۆدیۆکەی خۆم بەرنامەم لەسەر ئەو بابەتە کرد کە پەرلەمانی عێراق سەرباری ئەو هەموو مەشاکیلە گەورەیە ئەو بابەتەی هەڵابۆوە بەڕاستی مەوزوعی سوننەتکردنی ژنان هیچ بنەمایەکی. تە حەدیثەکی پێخەمبەر علیە الصلوە والسلام صحیحی ثابتی نیە گۆ بێژێ گەرەک ئافرەتی موسوڵمان بێ خیتان کرن یان سوننەت کرن هیچ ئایەتی قورئانا پیرۆز نینە گۆ بێژێ ئافرەتی موسوڵمان گەرەک بێ سوننەت کرن لێ حەدیثی پێخەمبەر علیە الصلوە والسلامی هەیە ثابتە واضحە گەرەک پیاوێ موسوڵمان بێ سوننەت کرن ئەمە بۆ ئافرەت نیە لاکن هێن تەسەروفاتی گۆل جڤاکی موسوڵمان هاتنە کرن کاتی پێخەمبەردا علیە الصلوە والسلام نمونە پێخەمبەر علیە الصلوە والسلام لقای ئافرەتەکی بووە گوتیە چ ئیشی دکێ گۆڵە من ئیشی سنەتکردنی ئافرەت دکم گوتیە شیاری خۆ بە یعنی پێخەمبەر نەگوتیە ئا نەگوتیە نا یعنی نە عادەت شتێکی عادەت عادەتەکی کلتورەکە پێخەمبەر گوتیە شیاری خۆ بە زۆر تەعدە نەدە خەلک یعنی قسمەکی عولەمائی هاتیە ئەو قسەی پێخەمبەر کردنە مال ئیسبات دەلیل ئەنو ئاوایە دینی ئیسلام پشتەڤانە ژێرە لەکن حەقە ژێر نینە. قسەی سەیدای جاسم دروستە ت پرسگرێکی دور دە نینە پرسگرێکی کوێ دە هەیە پرسگرێک دهن تشتا دە هەیە گۆ کلتورن یان ژی فایدەی هن کەسا جیهاتنا تێ دە هەیە نازانم کینە قالبەکی پەردەکی چاکێتەکی ئیسلامی لێ دکن و دەرباز دکن یانی یعنی ئەمرۆ مەوزوع نە مەوزوعی وەڵا ئەو تەنێ وەڵا بەرە سێ رۆژا دانیشێ تەبلو گۆ خلافی فوقەها هەیە رونشتنی بۆ تەعزیە هن قس عولەما دبێژن نابێ بدعەیە ژی قسمەک عولەما وا دبێژێ لێ ژێ زێدەتر کولتورەکە دەرباسی باری ئینسان گران کریە نازانم ئێستا لە هەرێمی کوردستان چاوایە ڕۆژئاڤای کوردستان کاتەکی ئەو نوقتە هەبوو سێ رۆژە ئەهلی مەیتی ئەهلی مردوو هەر رۆژ مەجبور بوون خواردنیژی دروست بکەن تەڤل کولتورەکە وات نەکێژی خەلکی شەرمیە دکێ تەڤل گۆ دینی ئیسلام عەکسێ وەیە پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام کاتی گۆ جەعفەری وەفاتی کریە گوتیە اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد جاءهم ما یشغلهم ون خەلک دۆست هەڤال خوارنی بۆ ئەو ماڵباتە دروست بکن موسیبەتەکی هاتیە سەرێ وا ئەونا ناتوانن ئەمرۆ بواجبات و خزمەتی مێڤانێ خو بکن ئەمرۆ عەکسی بووە گەرەک ئەهلی مەیتی بە ئەو واجباتە رابێ ئەمرۆ دەرباسی نزانم لە هەرێمی کوردستان نەچوومە شوونێ تەعزیە ڕاستی یانی ئەم بەس لە ڕۆژ ئاڤا لە هن وڵاتی عەرەبە ئەمرۆ دەرباسی تەعزیە بە و دانیشە بێژە ڕەحما خوای گەورە لێ بێ و دانیشێ حەموو کەس هاوات مەیزە دکێ بۆ ئەو ناژمە عاجزە بۆ فاتیحە نەخواند بۆ نەگۆت زەر ڕەحێ ڕەحمەتی الفاتحە بۆ بۆ مە نەگۆت رحم اللە من اعاد الفاتحە دینی ئیسلام حەمکی بگەرە قورئانی پیرۆز حەدیثی پێخەمبەر ژیانی سەحابیە دە هەموو کە فاتیحە نابینێ فتشتن هەنە بوونە کولتورن بە ناوی ئیسلام لێ هاتیە درست کردن و علەمائی مە تەبریر ژی دکن علەمای بێژن ئا فاتیحەیە قورئانی پیرۆز دخوێنێ خێری دگێ مردوو بغض النظر گو خلافی فقهاء لە ئەو نق کاکە بۆچی تبت یەدا ناخوێنن یەلا لە قورئانی دخوێنێ بەر تبت یەدا ئەبی لەهەب بخوێنێ پرسگرێکی هەیە ئێ ئا پرسگرێکی هەیە ژبەر گو کولتورەک هاتیە درست کردن گەرەک وابێ نابێ زایدێ وێ تەجاوز بکێ ئەمرۆ نقطەکی دیژی هەیە مەسەلەن نمونە. Na dîsa jî yanî tekîd dikim min nazanim li Herêmî Kurdistan çon dibe Seydayê Casim tu dikarîn ji min re serrast bikin lê li hin devera yan jî Rojava katê ku kesekî dimirê mecbûr dibin diçine cem Seyda yanî yek ji wezîfa mela yek şiştina miriya ye. Tevlû ku sunnetî Pêxember eleyhî selatû weselam şiştinê mirî ew kesê herî eqrîbaî nîzîkî refaqetî ew kesê mirdû bê lê wa kirine prensîpek jê re dirust kirine nabe kes nîzîkî ew babeta bibe ew babet nîzîkî şêx e nîzîkî mela ye nîzîkî feqe ye gerek ew kare bike û bêguman çiwalek genim jî tê de ye. Yanî zor tiştê wesa heye di civakî me de di Kurdistan de yanî bedaxewe kultûr in adat in. Dibê ku demekê de jî min înkar nakim jî, dibê ku demekê de berî sed sal ew adet ciwan bû. Dibê ku berî 400 sal ew adet munasib bû. Lê seydayê me, mamosteyê me Doktor Ehmed Mihêdîn Xanî bo me serrastî kir û ew kultûra texyîr dibê li gorî zeman, li gorî mekan. Lê wextê ku tê perdekî ayînde pê de dikê, perdekî îslamî pê de ê nema karê biguherê, tu nêzîkî wê bibê yek herî zor kesî heye ne muqtene bi gelek mebatê Babetên kultûrî lê feqîr natwanê tiştekî bike tirsa ku em wî li kufrê biqelibênin. Ku min li Ewropa jiyan dikim yanî kultûrekî li Ewropa dirust bûye bi taybet jî Elmanya yanî di katê tezîye de her kesî ku derbas bû her saniyê yekem derbas dibe Rehimallahu men eade el-Fatiha hê Fatiha tewaw nebûye nîv ferrûc dadikete ser maseyê yanî ewa kultûrek dirust bûye. Çiyeka tuxa tênegihîşt. Mirîşk nîv mirîşkekî dirust bûye. Mirîşkek. Ê. Nîv mirîşkekî yekser tê bo te yanî tu katê nîv Yanî sahib teziyeke ey. Sahib teziyeke biznisekî dirust bûye yanî li der li devey deriyê lokalî teziye mekîney mirîşke firotina dirust bûye li wê derê xudanî sahib meyîtî pera didê mecbûr e te ey deqa herê katê nîvro bê pişt nîvro bê mexreb bê eş Fatiheyek bixwîne û rub'ê mirîşk Fatihe tewaw nabe berî ku Fatihe tewaw bê jî nîv mirîşkekî tê destê te. Zor kesî min dinasim ji bo xatirê ku di nav civak de, di nav xelk de, ji ber ku xelk teyîrî wa dike, wa me te natwanê bo mirdûyê xwe xizmetekî bike, ew çend sal e tu li Ewropa jiyan dike, bo mirdûyê xwe çar 5000, 10,000 ewro bidê qey pirsgirêkî heye, tu hez nakî ji mirdûyê xwe, mecbûr e feqîrê diçê cem Seydayê Casim deynî dike, çem Doktor Mihêdîn dikeve bin qerz de, werê bo xizmeta ew kesa bike. Tevlo ku dînê îslamê hatiye sivikayî, rehetîkê bixê jiyanî xelkê de. Bo me Ne qursîkê. Ne qursiyê bo me rast e her kesekî ku dimirê ezîzeke li ber malbatî xwe, xudanê qîmeteke lêkin dînê îslamê hatiye bidê diyarkirin mirdin întîqal e bo jiyanekî dî, alemekî dî, heyatekî berzex aye me nizanin şikl û şemayîlê wêna çawan e îlle li gorî hedîsên Bo me dane diyarkirin tenê şiştin û kefen û limêjkirin û teziyê sivik sivik ev merasîmê dînî ne. Ziyadî ew ne hemû kultûr in.